Temaşevanê hêja carekê de ev dem hemû demê we baş. Vê carê jî em dîsa li gel we ne. Heta niha dersa me hatiye astekî. Vê carê ez ê çawa çawa perdê em van perdana çawa lê dixin bi nota ew notê ku min nîşanî we dabû ez ê wan notana bidim ser sehnê. Her car ez ê xim ez wan notan nîşanî we bidim ji ku hûn bizanbin ew nota çawa lê dixin li vir da menê wan çi ye. Ev nota niha hûn dibînin nota yektane ye. Ez ê niha li ser la nota yektane lê bixim. Zemanê wî vir da melûm dikin. Ez bawer im la sî do rê mî fa sol sol fa mî rê do sî la. Min we re gotiye hefteya din ez bawer im û ser xwe amade kirî we. Kesê ku taze tê ser vê dersê eger bikarbin biçin ji nû ve vê dersê berdevam bikin baştir e ji ber ku beriya van ev heta niha em wisa bi sîstem tên pêş. Niha nota yekdane ser sazê çawa tê lêxistinê. Ev la ye. Ev la ye dibînin perda yek do sê la ye. Nota yekdane ça ye? Nota yekdane eger ez vêya carkê lêxim. Ez ê nigê xwe li erdê xim çar cara mêze kinê. Ez yan bi dev jî bêjim. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Niha ez ê hemû perda eynî wîya nota yekdane lêxim. Her perdek ez ê çar cara lêxim. Carkî lêxim çar cara bijimêrim. Yanî tu carkî lê dixî, yek carê te lê dixî, lê çar cara nigê xwe li erdê dixî, dijimêrî. Navê vê nota yek dane. Yek, du, sê, çar. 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 Eva nota yek dane bû. Nota du dane çawa çêdibe? Nota du dane jî hane. Her notê du cara tê lêxistin. Şiklê wî jî hûn dibînin ser şaşê. Yanî nota ku we wisa dît, mêzekinî wek kevçî ye, orta wî vala ye. Yanî orta wî reş ne, spî ye. Ew nota çar lê lêxistin, ew nota jî mêze wisa ye. Navê vê notê nota dudane ye. Tamam? Ha lê dixin. Dîsa jî ez ser la da dest pê bikim. Yek, du, sê, çar. We dît çi lê hat? Ez dibêjim yek, du ya du de lê naxim. Mêze. Yek, du, ez ya du de lê naxim, sê, çar. Ne mêzekinê. Ez ya yekê lê dixim, ez ya sisiyê lê dixim. Ez du du a çar ez lê naxim. Navê vê nota du dane ye. Yek, du, sê, çar. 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 Navê vê notê nota dudane ye. Nota çardane çawa li ser sazê lê dixin? Nota çardane mesela min nota yekdane min yek lê dixist, min carek min dema lê dixist Min yek sazê diket ema piştî wê sê cara li sazê nediket. Destê min tê lê têla nake. Mêze yek, du, sê, çar ne. Ya du dane ji me got dîsa eyne û çar cara tê lê du cara sazê dikeve du cara ji sazê nakeve. Ya çar dane her çak ji sazê dikeve. Mêze kinê. Yek, du, sê, çar. Ye, yek, du, sê, çar. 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 Ya çardane hûn dibînin ji ser şajê jî heye. Dibînin kevçîkeke wek kevçîkê an jî wek lobiya yanî her kes yek divê fasolye, yek divê kevçî, yek divê kewçik her kes navekî lê dike. Yan jî qulpik dibêjinê. Mêzekê a beriya niha aha hûn dibînin ev du dane ortayî vala ye. Lê ewa çar dane ortayî tijî ye. Zemanê vana gelekî ferq dike. Ew çardana tu çar cara lê dixî, tu destê xwe dibî û lê jî dixî. Lê ew dudane tu carkî lê dixî, tu dîsa destê xwe dibî lê naxî, tu dîsa destê xwe dibî lê dixî, tu dîsa dibî lê naxî. Yanî tedî hemû çar in ji xwe, tu duda lê dixî, duda lê naxî. Niha em derbasê a heştane bibin. A heştane şiklê wî ev e, ser şaşê ye. Heştane çawa tê lêxistinê? Em niha wê bibînin, şiklê wî hûn dibînin lêxistin. Heştane jî bi vî şiklî ye. Ya çardane heta ku em gehiştin çardane em feqet tenê jê lê dixin. Heştane tu jê jî lê dixî, tu dizberê jor jî lê dixî. Temaşa bikin heştane hane. Yek, du, sê, çar. Mêze ez ha bêjim me da daha baştir. Yek, du, sê, çar. Ez dîsa hêdî lêxim. Yek, du, sê, çar. Ev heştane ye. Dîsa lêxim. Yek, du, sê, çar. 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 Ez bawer im heta hûn bi fêr bûn yanî heta çar dane tenê têr jêrê lê dixe mizra ber bi jêrê. Lê çar joda te heşt jêrî jorê. Ya yek dane bi vî rengî bû. Yek, du, sê, çar. Du dane. Yek, du, sê, çar. Çar dane. Yek, du, sê, çar. Heşt dane. Yek, du, sê, çar. Em vê carê heta ya heştane bêjin ya şanze 32 û jortir em dersa pey me da tê ji ber ku dersa me dirêj nebe û xwe şaş nekin. Niha carekî dinê werim sewkê. Hevalên hêja dostên bi rûmet hûn çi dikin bikin hûn çi dikin bikin bi sîstem werin jorê. Mêze ders zehmettir dibe ne wisa bêze destpêkê me ev Nîşan dan. Niha mêze ders hatiye ser heştane. Heştane mêze ki ev stir, gelek stiran bi heştane ne mesela mêze. Yani mêze kenê a. Yani niha a em lê dixin heş bû. Me lê xist. Lê te dît em hindek dixemilînin wisa evez dibe yani mesela me Lê nota bi xwe ji xwe tê nîşanî we dema nota lê xe hê ew ke naxemilîne nota. Dema mirov nota fêr bibe xemilandin paşê dilê te çi dixwaze tu lê xe. Yanî mêzek eva nota a wisa rehet e. Eva nota ye. Ema ew ê dinê hemû xemilandin e. Mesela ew ne hemû xemilandin e. Yanî evan hemû xemilandin zêde ye. Zêde meriv lê dixe. Lê nota tenê ê min gotiye gorî endaza wî ye, serheta wî zemanê wî ye. Temaşevanê hêja ev jî hema me bêje zemanê me tijî bû em ji ber ku îcaza me tune em ji vî zemanî zêdetir derbixin. Em heta nota heşta hatin. Lê demê pêş yanî dersa beriya piştî vê em ê nota 16 û nota 32 wisa herin jor em ê wê lêxin ji we re. Em ê hûr bidin hûn ji wê jî hîn bibin. Feqet temaşevanê hêja hûn çi dikin bikin bi rastê jî zemanê Perwerdê ku tê dayîn bi giştî ji destpêkê heta dawiyê biçin. Perwerda sazê nebîna tiştên din e. Perwerda sazê di destpêkê fêr nebî, dersa dudê sisiyê de di dest pê bikin, bawer ke mirov fêr nabe. Mirov hindekê xwe re dike tengeteng û bi sala jî hema mirov wisa dike tengeteng. Gelek însanan nas dikim Destpêkê de di nota de dest pê kiriye bi sîstem hemû jî wek nivîsandina dersê xwe nivîsiye heta dawiyê saz fêr bûn. Însan jî hene min dîtine gotine na ez gerek îro hemû tiştî fêr bibim. Îro xwe daye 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 lê xistiye sibê hevselê wî çû eh ez nikarim hîn bibim. Tu sibe ew eva çiqas zehmet e. Her tişt zehmet e. Bawer bike xwarin jî zehmet e. Dê bavê me heta em fêrî xwarinê kirin Serê wan çi xwe hêşiya em jê bipirsin yê me re bêje. Heta îro em xwarinê mêze dixwin çawa dixwin. Lê dê û bavê me gelek zehmet kişandiye ji bo ku em bizan xwarinê bixwin. Her tişt zehmet e. Lê her tişt hêdî hêdî, pêngav pêngav û digihîje serkeftinê û digihîje hedef û armancê. Ez rojeke xweş we re dixwazim. Ez hêvî dikim her tişt bi dilê we bin. Eger van dersê me keyfa we pê re hat û begem dikin, Hûn ji me subscribe bikin ser sehnê xuya dike. Like bikin û bibin aboneyê me da ku em jî bikaribin di demê pêş de quwet wegirin û aliyê YouTubeê aliyê xwe de jî em bernameyê daha zêdetir pêş em vê dersê berdewam bikin. Bawer ke ev dersê ku em didin zemanê wî jî zeman jî diçe mexaricê wê jî heye zehmeta wê jî heye wisa rehet nine bawer bike eger ez her dersê kêm kêm Rojekî me hemû diçe montaja wî, çêkirina wî, haziriyê wî, resim bînim, wera çê bikim, bi giştî rojekî zemanê me bi giştî diçe. Ji bo wê jî ji bo ku hûn bi vê perwerdana bikaribin bigihîn armanca xwe. Em tenê ji bo vê bikin ne ji bo tiştekî din. Ez hêvî dikim hûn jî alîkariya me bikin di vî mijarî de û em bikaribin bi hev re kanala Mîran TV biparêzin û bigihîn hedef û armanc. Û rojeke xweş we re dixwazim bimînin xêrên xweşî de û dem baş.